Min sê mêvanê min gelekî hêja hene ku mêvanekî min gelek taybet heye, Ebdulhemîd hatiye. Wey ser çavan hatine, ser seran re hatine. Bi taybetî ew kesê ku niha ku Ebdulhemîd nas neke ez ê Ebdulhemîd bidim naskirinê, ez hez dikim herim cem Ebdulhemîd jî. Ebdulhemîd ku her wiha birakê Ferî te bi xêr hatî, xweşiya Remziyê Mûjê bi xêr hatine. Ebdulhemîd temaşevanê hêja. Her sibe Xwedê jê razî be mesaj dişîne ji me re. Hem bernameyê me re bi taybetî jî ji bernama min re dişîne. Daxwaza wî ew bû ku hatina bernameyê, beşdarê bernameyê bûna. Me daxwaza wî bi cî anî, daxwazeka wî di jî heye. Ew jî Serokkomar Recep Tayyip Erdogan e ku vî ne wisa Ebdulhemîd. Wey ser sera ser çavan re hatî. Te xwe makyaj jî kiriye ha, tu delal bûyî ha. Çavê min î ser sera re hati. Û ji Mêrsînê kekê Fahrî ne wisa û Mêrsînê hati. Ser sera ser çavan re hati. Ez hez dikim niha ji ber ku Ebdulhemîd me baş nas dike. Ji 99.9 astengdar e. Ebdulhemîd ez jê fam dikim bila qene temaşevan tê ewkayê tercûmayî tê bikê. Evet belê. Hêjayê min bi serî de ez we herduka jî bi rêz û hurmet ez pêşkêşê we dikim hurmetê xwe pêşkêş ji ber ku lawikekî bi vî rengî we daxwaza wî jî wê bi cî anî hûn jî hatin vê derê. Her wiha ez bawer im Barê ser pişta te xweşika Remziye barê te jî pir mezin e. He pir mezin wele. Ka em hinek behsa Ebdulhemîd bikin bê ka jiyana wî çawa ye çi dikin çi nake Ebdulhemîd çi dike? Xweşika Remziye hema tu hema tu tu bêje ji ber ku tu Wela Ebdulhemîd yekê yê giran e. Em îkîncî qata rûnî dike heta ku Ebdulhemîd tînim xwarê heta dibim jor heta banyo dikim ez pîra xalî radixim banyo de wî banyo dikim min maçî dike divê anê ez qurbana te bim. Divê anê min re heqê xwe helal ki, evê gelê min ji te re xweş helal bi. Belê. Divê anê wele tu gulçiga min î, tu cîgera min î, pir min hez dike. Ji te hez dike ya dayikeke wisa be, çawa jî hez neke ya, ne wisa? Evê tu bavê dê tu pir min hez dikî, diya xwe dê ez wê her du zî hez dikim wele. Belê. Çend zarok hene? Wele Ebdulhemîd 25 salî, sê hebê din di lawik û keçik yeyê. Ê dinê ew ke ne astengdar ne wisa? Ne engelî ne? Çok şikir. Ew baştir e. Ew jî alîkariya te dikin? Piçek alîkariya Ebdulhemîd dikin? Wele hîn nikane. Nikane wisa? Na nikane. Piçûk e Ez na wele mezin e ez nadim dest wan. Ez ê carkî bikeve. Dilê dayika rehet Tiştekê bikeve. Na ez nadim dest wan. La ku car car tê dibe dê ez dibim carkî ew tev bikeve daha pîs dibe. Ez nayêlim. Belê. Kekê Farid, her wiha Me telefonê bi hevdu re diaxifî rewşa Ebdulhemîd me got ka çawa ye filan bêvan ew daxwaza Serokkomar dikir. Wisa digot ez wî bibînim. Erê. Abdulhamîd amaca Abdulhamîd dibê ez Serok Recep Tayyip Erdogan bînim bibînim. Ez ziyaretiya wî bikim. Abdulhamîd Star gazetesi, İlas Haber, Haber Türk bû. Belê. He. Derkete rojnameya wan e. Evet, hatin, herê hatin. Gî Abdulhamid kişandin, hatin danin. Kanal 68 hat danin. Abdulhamid tu sonuç kişiye derneke. Abdulhamid amaca wî dibê ez xwe bigînim pê destê wî maç bikim. Belê. Ez dibêm çima? Dibê wela Recep Tayyip Erdogan dibê başbakan bû heta giya cumhurbaşkanî. Dibê ji me engelniya re yardımcî bû. Vî meheşê me derxist. Vî ji me re heq tanıtmış kir. Ji bo wî ya dibê ez jê hez dikim. Belê. Êca Abdulhamîd amaca wî dibê ez tek bigînim Cumhurbaşkanî, ez destê maçî kim. Tê Mêrsînê ez dibim. Her mêtingê de dibim ama nagîm pê. Belê. Ez me te pir ezmiş dibim. Car heyî me pir ew dibin, em jê dikim ew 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 dibin. Güvenlik tê yanî polîs dibin, güvenlik em tên Abdulhamîd min zor ji nav xilas dikin. Kekê Fahri ez hez dikim vê yekê hîn bibim. Niha mesela Abdulhamîd Wî derdixin parqa, wî digerînin li Mêrsînê ji ber ku behr jî heye, bîra me rafira jî dibe. Ebdulhemîd divê bi vê halê xwe sê zimana jî zane. Zane. Kurmancî, Zazakî û Tirkî jî zane. Belê, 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 doğru, belê. Ev çawa ye we perwerdeya wî jî we eğîtîma wî jî we daye yanî? Eğîtîma wî wala me li mal me ji xwe bi dimlî yan ana dimlî me xeber da. Ama vî kurmancî Tirkî derva min pir gerandî. Li birî oqilê. Birî oqilê zî. Ebdulhemîd wê derê hêm bûye. Dimilî zî, kurmancî zî yanî tirkî zî her zimanî fêm dike. Îşî wî pir e. Ama va engeliya jor da Xwedê Teala hîvî Rebbê jorîn e, binî de dê bav in. Eger ji dê bav bikevin wellahî va engeliya pir sirûmiş dibe. Ji xwe bawer im Evdilhemîd. Nikare bê we bijî, hûn jî nikarin bê wî bijî. Ne wisa? Bi hevdu re hûn kom bûne, ne? Eynî were, eynî were Husên abi, eynî were. Em çû kêrê me xwe re birî, hîç me cî nehiştî. We îro do êvarê Evdilhemîd hat, ez çûm balê Fener, cilê Fenerbahçeyê xwe kiribû. Eynî serê were. Ez jî Galatasarayê me got Evdilhemîd tê Fenerbahçe cilê xwe neke kuro. Ca îro cilê zaver xwe, zavetiya xwe kiriye. Elhemdulillah tu eynî bû wek zava Evdilhemîd ha. Mesajek jî hatiye ku Hevalê me Ömer Sönmezê ye. Ew jî pêşkeşvanê me yê nûçeyên nîvrokî ye. Ji heftiya borî daweta nîşaniya wî bû. Ez jî çûme wê derê. Niha birakî wî mesaj şandê gotiye ji ji Ajmanûka Mûşê silav hurmet Keke Hisên. Osman birakê Emer e. Bi malbatê her hefte li we temaşe dikin, bi keyfxweşî li we temaşe dikin. Hefteya borî malbata me li Enqereyê bû. Ku dayika te bavê te ew jî hatibûn. Em mala te ava, tu bi wan re gelek eleqedar bûyî, gelek spas. Dayika min jî her tim behsa te dike, silav jî ji Emer re jî dişîne, serkeftin mala te ava. Ku qonaxeka dinê ye, yanî zewac qonaxeka dinê ye, jiyaneka dinê dest pê dike. Hêvî dikim Bê Emer jî bigije mirazê xwe, ew xwe me Şeyma. Hêviya ku çavê wan de diyar bû ku ew ê gelekî bextewar be. Hêviya min jî ew e. Ez tême destê dayika te jî, mala te ava Xwedê ji te razî be. Me got jiyaneka din dest pê dike. Evdilhemîd jî îro ji bo wî jî gelek rojeka xweş e ez bawer im, ne? Xwedê pêxember eynî were ye. Pir Evdilhemîd kêfxweş bû. Ez ez ê werim ba Evdilhemîd. Ez ez hez dikim. Binê Evdilhemîd. Binê min ji te re got ez Galatasaraylî me. Te çi ye ya Fenerê te şikala Fenerê xistiye piyê xwe ha. Evdilhemîd xwariskî min qusûr min zeme xwariskî min li Diyarbekir qeza Çinarê de rodinî Îlhan. Ana vay me temaşe dikir. Pir ji Evdilhemîd hez dikir. Got Evdilhemîd got tu ji min re silavê bişeyînî. Evdilhemîd ew ji te re bêjim. Evdilhemîd. Binê wallahî xwextê ku şeveqê mesaja te nê ku mesela îro mesaja te nehatibû hedana me tune bû yanî. Em jî bêriya te dikin divê te jî me bê mesaj nehêlî ha. Çê dibe çavo. Niha ku vê heftî ji bo roja astengdar e temaşevanê hêja me jî vê heftiyê ji gel pirsekê pirsî. Pirseka gelekî xweş. Me got di jiyana we de kesekî astengdar heye û qey kesekî ra alîkar bûne, bê ka gel çi bersivê daye piştî wê jî em ê sar vê derê bin. Beşa me ya ji gel pirsî bi vî rengî bû ku li Herêma Kurdistanê ji her wiha mesaj hatibûn. Ayfer mesaj ji te re şandiye. Ayfer Ekîn, xweşika te ye, ne? Gotiye niha ez li we temaşe dikim, ez xweşika Ebdulhekîm im. We dawetê bernameyê kir, ez gelek gelek kêfxweş bûm. Xwedê ji we razî be, Xwedê ji te jî razî be. Ku tu jî her tim Ayfer ji te re dinivîsîne, ne wisa? He? Doğru, doğru. Tu jî dinivîsînî, ne wisa? Evdilhemîd binê temaşevan nêja. Yanî ji 99.9 astengiyê bi çena xwe pozê xwe mesaj dişîne ji me re yanî. Hema hewsa heqa hez ji jiyanê dike yanî. Ca divê meriv ji hêviya xwe ji jiyanê qut neke yanî. Hefteya astengdana jî pîroz kiriye her wiha. Kekê Cahîd jî mesaj şandiye Cahîd Güler ew jî hevkarê me ye yanî xebatkarê me ye ew jî gotiye roja astengdana pîroz dikim taybetî ya Evdilhekîm. Maşallah heyranê te pir e naka binê mesaja binê hema. Ez kîja mesaja bixwînim maşallah welat binê binê maşallah hatine. Keko bi taybetî niha Abdulhamîd ku ji 99.9 astengdar e. Keda we jî me got gelekî bi rûmet e. Ku meriv divê rêz û hurmet ji keda we re jî bişîne, bide nîşandan jî. Bi taybetî ez hez dikim daxwaza Evdilhemîd çi ye di jiyanê? Yanî hêviya wî çi ye? Hêviya wî ana, hêviya wî divê Serok Recep Tayyîp Erdogan bibînim. Ew daxwaza wî ye. Erê, daxwaza wî ye. Hêviya wî zî hûn temam TRT Kurdî personelê wî temam dî ziyaretiya wî kir. Pir kêfxweş bû. Îcar silav Evdilhemîd re got bibin dernek beşxaneyê Nurseleyê. Saliha heyî dernega pir îsankî baş îngilî dibe. Gulcan Hanim ew zewke silavê xwe ji wan re dişeyînim. Seqet dernek beşxaneyê Evdilhemîd e. Îcar Evdilhemîd tu çi Dirim bêj we gedê min we diqede dej ew kire bêj. Ji kire bêj. Ana Evdilhemîd. Kelama xwe bêj. Bisekine. Bi taybetî ji bo ku tu hatî ez gelek kêfxweş bûm. Em kêfxweş bûn. Û Xwedê Xwedê ji we jî razî be ku we Evdilhemîd hanî vê derê. Me jî Evdilhemîd dît saya bi çava serê xwe me me Evdilhemîd dîte. Bi taybetî îro. Roja astengdaran bû. Bi taybetî me jî xwest ku em astengdaran, hêviyên wan, daxwazên wan bînin cî ku Evdilhemîd daxwaza yek ji wan ew bû ku were stûdyoya me û beşdarê bernameyê be. Min jî me Evdilhemîd neşikand, hate vê derê. Kanê wî kilama xwe bêjim. Kî ye kilamê? Te got ez ê bêjim. Te kilamekî digo. Ez ê bidim ber. Na na bise bise. Te kilamekî digo. Lê te wê kilamê ez ez hez nakim tê Ji ber ku tu bi heyecan dibî. Newsa ez û te piştê bernameyê em bêjim ev du re. He? Kîja bû strana te? Lê bûkê. Lê bûkê lê narê bûka ez o me do. Ew ne? Baş e gelek spas mala te ava kekê Fehrê ji bo keda we. Xweşka Remziyê tu ji ser çavên ser serê min hatî. Belê temaşevanê hêja. Xwedê ji te razî be. Mala we ava. Bi taybetî îro Roja astengdara em li ser jiyana astengdara sekinîn. Hem piskirêka wan hem jî daxwazên wan me hanî cî. Ew kesê ku mesaj şandin ji me re Xwedê ji kêmaniya we nede ku ew kesê min mesajê we nexwe sibê ez ê mesajê we bixwînim. Sibê roja dayikan e. Ez bide dayika Remziye ez roja te jî pîroz dikim ku sibê roja dayikan e. Keda te jî ji xwe diyar e. Bi taybetî em ê ser roja dayikan bisekinin. Heta sibê saet heta niha dîsa em ê li vê derê bin. Her şad û bextewar bin.